Min repteyek nan ji we re aniye. Ne ji bo xwarinê bêguman. Lê ji ber ku îro em ê giringiyê bidin meseleya nan, krîza nan. Ev nanê ku hûn dibînin repteyek e, hinek jê re dibêjin kîsek nan e. Nanê Sûrî yan jî nanê Libnanî nav lê dikin. Û berî ku krîza Sûriyê çêbibe, berî ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyê werin vê derê nav vedişêrim ji bo ku nebe reklam. Rojavayê Kurdistanê vî nanî dixwin, li Başûrê Kurdistanê kesekî ev nan nas nedikir. Niha berî werim berî dest bi bultenê bikim, min ji Nûr pirs kir, Nûr muhendisê deng e, got me berê ev nan nedîtibû, nas nekiribû, me nexwaribû. Lê ev nan êdî li her malê niha heye. Çi xelkê Sûrî çi jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev nan li hemû dinyayê belav kirine, gihandine Ewropa, gihandine Amerîka. Wê rojê mîvanekî min ji Awistralyayê hatibû digot ev nan li Awistralya jî heye. Çima ez ji we re behsa nan dikim? Ji ber ku ev nan êdî li Rojavayê Kurdistanê weke berê peyda nabe. Dema ku peyda bibe jî gelekî biha ye. Li vê derê jî Min lêkolîn çêkir. Li vê derê jî niha ev nan li vir biha bûye. Nizanim haya temwîna Başûrê Kurdistanê jî heye yan na. Ev nan niha li dikanan bi 1000 dînarî tê firotin. Berê bi 750 dînarî bû. Şeş nan tê dane. Berê heşt nan bû. Piştra kirin heft nan. Niha şeş nan tê dane. Biha bûye yanî. Li Rojavayê Kurdistanê Berê di repteyek yanî di kîsekî de 13 nan hebûn, niha neh nan in. Berê gelekî erzan bû, niha biha bûye. Niha her repteyek nan bi 1200 heta 1500 lêreyên Sûrî tê firotin. Ji ber ku em ê behsa krîza nan bikin, min xwest hûn vê meselê jî agadar bin.